Roj baş Kurdistaniyên hêja, ez hêvîdar im hîn baş û silamet bin. Di vê beşê de dixwazim hinek gotinên kurt li ser malbatên me yên Bakurê Kurdistanê behs bikim yên ku li welatên rojavayî li derveyê Kurdistanê dijîn. Ez dixwazim bi serpêhatiyekî dest pê bikim dema em Me dest bi dibistanan kiribû li welatê Norveç. Dixwazim tenê behs bikim ka daybabên Ereb, Tirk û Faris çawa zarokên xwe perwerde dikin û Kurd zarokên xwe çawa perwerde dikin. Li dibistanan vekirî zarokên Ereb, Tirk û Faris ji me re digotin, Eger hûn bi Erebî, Tirkî û Farisî nizanibin hûn naçin biheştê. Me jî digot, ê em Kurdistanê son dixwin. Eger beheşta me bi zimanê kurdî nebe, em dê xwe ji erd û esman ji wê beheşta ereb, tirk û farisan dûr bixin. Lê binêrin gelî Kurdistaniyan, ev dayibabin he çawa zarokên xwe fêr dikin. Belê em werin dayibabin kurdan, yên malbatên Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê çawa zarokên xwe fêr dikin. Ew têrî nake ku di malên wan de hemû zimanê jiyanê tirkî ye. Televizyon tirkî ye, xwarinê dixwin tirkî ye, xew dikin tirkî ye, hizr û bîr û ramanên wan tirkî ne. Ev têrî nake. Lê zarokên xwe jî dişînine bi perwerda zimanê tirkî ku tirkî baştir fêr bin. Zarokên xwe dişînin dezgehên ku bi destên Tirka da ne, ku li wir jî bi zimanê tirkî baştir fêr bin û ku ji aliyê tirk û ereb û farisan jî bên qebûl bikirin. Ew jî têrê nake zarokê xwe dişînin mizgeftên tirkan, ku li wir jî perwerdeya zimanê tirkî werbigirin û her ew mizgeftên yên ku îro bi dijî te û malbata te û miletê te û welatê te radibin. Her ew in yê ku kuştina te, destdirêjiya li ser te û miletê te helal dikin. Ev e perwerda malbatê me yên Bakurê Kurdistanê. Ez nikarim bêjim hemû wisa ne lê mixabin bi hezaran e. Ev mînak bi hezaran hezaran e. Baş e belkî em hizir bikin gelek malbat hene vê sîstemê tênagihin. Carna ez ji wan pirs dikim heval tu çima bi zimanê kurdî naaxivî? Ê dibêje wela heval zimanê me asîmîle bûye, bi xwedê zimanê me qedexe bûye, zulm li me hatiye kirin. Û ev malbatên hene 20, 30, 40 sal li van welata jiyane. Yanî 20, 30, 40 sala dan Rojane eger te tenê nîv demjimêr, yek demjimêr te bi kar anîba ji bo zimanê kurdî tu yê weke bilbil axivîba. Bi rastî tu yê ji weke bilbil ê bi zimanê kurdî axivîbay. Belê hûn zimanê xwe kêm dibînin. Di van 20, 30, 40 salan de we rojekî jî hewl neda hûn lêkolîn ser zimanê kurdî bikin. Hûn bizanibin ka ev ziman çend dewlemend e, çend pîroz e. We tu car ji xwe pirs nekiriye, çima zimanê kurdî hatiye qedexekirin? Çima ev 100 sal e roja ku dewleta Tirkan, neviyên Osmaniyan hat avakirin, zimanê kurdî qedexe kirin? We tu car ji xwe pirs nekiriye? Eger, egerên wê qedexekirine bi hezaran e. Lê egera herî girîng jî ev e ku ji ber dewlemendiya zimanê kurdî, ji ber pîroziya zimanê kurdî li zaravayên kurdî binêrin. Kirmancî, kirmanckî ku Tirk jê re dibêjin zazakî, hewramî, goranî, soranî, kurdên me yên feylî hene. Her yek ji van zarava bi hemû zimanên dagîrkeran tînin. Hûn dizanin ku ew zimanê ku hûn pê hizir dikin ku ew tirkî ye, bi hezaran ji wan peyvan tev kurdî ne. Çima ziman hat qedexekirin? Ji ber ku bi hezaran ew peyvên îro tu bi kar înî ji zimanê me dizîne û îro ser navên xwe tapo kirine. Lê we yek car jî hewl nedaye ku hûn zimanê xwe yê dayikê baştir nas bikin. Ne tenê fêr bin, baştir nas bikin. Ne rexna min ya herî mezin jî li rewşenbîr, siyasetmedar, rojnamevan û hunermendên kurd hene. Yên ku ev bi salan e di nav tevgera kurdî de kar dikin. Lê heya îro jî nikarin du peyvên kurdî, du hevokên kurdî dan ber hev. Heya dibêjin çay başê jî zimanê kurdî rezîl û perîşan dikin. Baş e, tu çawa behsa êşa min dikî, zulma min û dagîrkirina li ser min û welatê min dikî bi zimanê dijminan? Baş e te carekê ji xwe pirsyar kiriye dê çawa çareseriya vî miletî peyda bikî bi zimanê dijminan? Ew ew zimanê ku bi hezaran dayikên te pîs kirîn, ew zimanê ku bi hezaran keçên me, xwişkên me destdirêjî li ser kirî, ew zimanê ku ku li kolanan zarokên me kuştîn, perîşan kirîn, ew zimanên ku li dezgehên fermî tu rezîl û perîşan kirî, ew zimanê tirkî yê ku di zîndanan de tu perîşan û rezîl kirî, ew zimanê ku rojane rojane te li binpê dike, Tu çawa bi hezkirin, bi evîn û bi şanazî bi vî zimanî diaxivî? Herin, dewlemendiya zimanê kurdî bizanimin. Herin, pîroziya vî zimanê kurdî bizanimin. Bawer ke hûn ê nefret li xwe bikin ku we bi salan bi vî zimanî axiviye. Ez heya sax bim û heya dimirim jî ez dê bi kurdî hizir bikim. Xewn û xeyalê min dê bi kurdî bin, hestê min dê bi kurdî be, evîna min dê bi kurdî be, xwarin û vexwarin û jiyana min ya rojane dê kurdî be. Û ez dê vî bi zimanî wekî çavên xwe, wekî dilê xwe, wekî dayika xwe ez dê biparêzim.